Ev navenda Ibn Sînayê ya şûştina gurçikan li Idlibê. Ku bê beramber alîkariya nexweşin ku gurçikên wan ji kar ketine dikir. Lê niha ji ber kêmbûna piştevaniya darayî, xizmetên wan ji bo nexweşan kêm bûne. Ji ber kêmbûna piştevaniyê û kerestên şûştina gurçikan li Idlibê, navenda Ibn Sîna ne çar maye beşek ji bihayê şûştina gurçikan bavê jê li ser nexweşan. Nexweş jî gazindan dikin ku rewşa wan ya darayî xirab e û bi zorê nirxê yek ji rûniştinên xwe didin. Di hefteyê de ez sê caran gurçikê xwe dişom. Berînha xerciyên hersî rûniştinê şûştinê li ser vê navendê bûn. Lê niha divê ez pera bidim. Keresteyên wan nemane. Ez pereyê wan jî qerz dikim. Rewşa me ya darayî gelekî xerab e. Ez $15 didim. Niha du rûniştinê şûştinê li ser navendê ne û yek jî li ser min e. Li gor rêveberekî vê navendê di mehê de ew pêşwaziyê li 200 nexweşan dikin. Bêhtir ji 1700 rûniştinên şûştina gurçikan li navenda wan birêve diçin. مركز ابن سينا لغسيل الكلى Navenda Ibn Sîna taybet e bi şûştina gurçikan. Em pêşwaziyê li nexweşên ku gurçikên wan ji kar ketine dikin. Ew nexweş di hefteyê de 2 yan 3 caran gurçikê xwe dişon. Di mehê de em pêşwaziyê li 200 nexweşan dikin. Niha kêmasî hene. Keresteyên ku têne pêşkêşkirin ji nexweşan re kêm in û beşa tevahiya rûniştinên wan nake. Şiyanên gelek kêm kar dikin. Nexweşên me jî nikarin her car buhayê rûniştinê bidin ku di navbera 15 heta $25 dene. Li gor rêxistina hemahenkarin bersivdana Sûriyê li Idlibê 88 amûrên şûştina gurçikan hene. Hejmara nexweşên pêwîstiya wan bi şûştina gurçikan heye bi berdewamî jî nêzîkî 600 kesin. Ev di demekî de ye ku rêjeya nekarîna peydakirina kerestên pizîşkî ji bo navendên tenduristiyê li Idlibê 130 bêhtir e.